Li ser vê mijarê me mamoste Behzad Diyab siyasetmedarê Kurd bi me re ye. Mamoste dema te baş be, cejna we pîroz be. Spas ji bo beşdarbûna we. Di destpêkê de wekû di raporta me de jî hatiye ku îro 30 sal li ser terorkirina Cuma Ebdulxenî bi ji alî PKK li bajarê Dêrikê hatiye terorkirin derbas dibin. Eger hinekî behsa vê tawanê tu ji me re bikî, zanêriyên li ber destê te derbarê vê tawanê de çi ne? Belê gelekî spas û lejna we teva pîroz bê û silav û rêz ji bo we teva û karmendên kar dikin. Belê dozdehê Meha 7992 yanî demê êvarî de rehmetiyê Cuma Xelîl, Şehîd Cuma Xelîl hate kuştin û hate tesfiyekirin ser destê PKK. Helbet sedemnê wê hene û pîlankirî bû ew kuştina Cuma. Cuma jî wek xortekî Kurd Di baweriya min de ku heger ne şaş bim di Lîbya de kar dikir, wê dê hikûmeta Lîbî derfet dabû pkk ku karê xwe bikir, wê dê nav Kurda. Wê dê pkk digiha Kurda, Kurdên wê dê ji bo wan nîzîkî xwe bikê, ji bo meseleyên madî feydê ji wan bikê û di wî demî de ew meseleya sloganê wa ku avakirina dewletekî serbixwe, Kurdistaneke serbixwe weke gere xorta ew jî hate xapandin û nîzîkî wa bû. Piştî vegera Sûrî demekî yanî demekî bi ware ma çû heta di kampê de jî dewra Kampa ku di Libnanê de di Buqa de bare kir. Di wê kampê de yanî tiştin dîtin, giha bawerîkî ku ev hereka ha, ev tevgera ha gotin û fe'lê wê ne wek hev e yanî wek tevgerekî xetereka mezin ser miletê Kurd tînê, miletê Kurd xapînê bi va şîarat û slogana, giha bawerîkî ku yanî ew Ne herekek xwedî projek netewî ye, xwedî projek mirovahî ye. Çawa mamoste Behzad, çawa gihîşte wê baweriyê ku di kampê de çi dîtin, çi şaştî dîtin, çi. Helbet yanî yek ji wa tişta yanî ev partiyê bi vî rengî yê yek nêrîn, yek al, yek fikir, yek serok. Yanî ne eqliya partiyên ku tu xwedî mewqif bê, tu xwedî nêrîn bê, tu xwedî ev nîne. Yanî divê tu wek aletekî bê. Yanî herekatên bi vî rengê ha bi eqliya mafiyata, bi eqliya îsabata. Yanî tu ketî di vê hereka ha de nabê tu dûr kevî. Yanî ne wek herekatên siyasî êdî Bawerî û qenaatê te sibe te dev yanî digihayî bawerîkê ku ne li gor qenaatê te ne tu dev jê berdê na ev qebûl nakin. Tu ketî tê de nav vê herekê de nav vê tevgerê de tu dev jê berdê qebûl nakin. Divê tesfiya te werê kirin an divê yanî tişta bi te bikin nabê ji ber ew dibîne inu yanî tiştê wa ku werin Yanî dûrketina wî mamoste Behzad dûrketina wî ji PKK'ê Bû sedem ku hate terorkirin. Belê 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 şek û şebhet tê de nîne, ji ber rastî dît, heqîqet dît, zanî ku çi leyîstoknê mezin dibin, tesfiya dibin, kuştin dibin, yanî di kampê de şexsek tenî bû, wî şexsî çi gotiba divê weke wî bû Ocalan, yanî hizb hemû Ocalan bû. Belê. Nêrî nebû ji xeyrî Ocalan, yanî eqlîk mafyewî bi kar dimeşandin û tebî em tev zanin di bin sihka û îstixbaratê Sûrî de bûn giha bawerîkî ku ev hereka ha berê va xorta, xortê me ê Kurdistana Sûrî taybet bi hezar xort û keçên xwendevan û camîata de dixapînin û berê wa didin Kurdistana Turkî ser wa çiya û li wa dera hemû têne tesfiyekirin û hemû têne kuştin. Yanî giha wê bawerîkî ku leyîstokeke, pîlaneke berdewamiya wî dibê şirîk ji vê meselê re. Û teban rehmetiyê Cuma dizanî ku derîba wê heye yanî. Yê bi wan re mayî û kampê de û hinek esrarê wa û karûbarê wa zanî derîva wê hebê lê bi rastî camêr xwedî hest bû, mewqif stand li gel ku gelek gef û tehdîd jê re hat, cima ma ser nêrîna xwe heta dozdehê heyva heftê. Gef û tehdîd jê re hatin ku divê careke din vegere tevgerê vegere. Gef û tehdîd ji her kesê de ji vê herekaha berdê û taybet wextê tişt nazanibê. Yanî metirsîna wa, metirsîna vê tevgerê ew tiştê wa, ew esrarê wa wek yê îsabat û mafyata çênabê esrarê wa derkevin û xelk rastiya wa zanibê û taybet berî seh sala ne weke niha. Yanî berî seh sala beşek mezin ji miletê me hatibû xapandin bin Sloganê avakirina Kurdistaneka serbixwe û qehreman yanî em ji bo vê kar dikin û ji ber vê xwînê dirjînin. Ê gelek gihane bawerî ku qenaetekî û bawerîkî ku ev hemû pîlan e û leystoke bi mejiyê vî miletê ha dileyzin, bi atîfa vî miletî dileyzin. Baş e. Gef jê re hatin ji ber neqda wat kir, rexn li wat kir, digot ne rast e. Ev ka yanî gelek pîla pîlan e ne rast e gefdidanê de yanî û dizanî yanî rehmetiyê cima dizanî wê demê de ino hinek li dûv tên yanî heta çi mal de bû derket bû keça wî Belê. keça wî li milî wî bû da binêrê yanî binêrin binêr hovîtiya va kesa zarokek emrê wê yanî Salek kêmî salek belkî kêmî salekî distê distê bav de û ev însanî he êrîş bikin bi çek û wî bikujin ew zarok distê wa de bikevê û ew zarok nav lapilî de. Ev mejiyê ha ev hovîtiya ha ne herekatên muteterif bin ne herekatên ku hatibin avakirin ser destê Alî na ew alî dijminatiya miletê Kurd dike va karûbara nake. Baş e mamoste Behzad di vir de pirsek heye. Bi rastî di çarçoveya axaftina te de ez bêjim sê car çar car te gotina tasfiyekirin û kuştin te bi kar anî. Di vir de pirsek min heye. Li gorî PKK danpêdan pê kiriye, îtîraf kiriye ku endamên wê çend heta niha hatine tasfiyekirin û hatine kuştin. Yanî wekû PKK wekû PKK endamên xwe tasfiye kiriye û kuştiye. Wela li gor gor agahiyê li cem min zêde zêdeyî 10,000 insan wa bi xwe tasfiye kirin. Belê. Yanî bi sedê xortê me ê Kurdê me yê Sûrî li tevlî wa bûne ser destê PKK hatine kuştin. Ez geleka nas kim ji Dêrikê ne û malbatê wa jî zanin. Ku pkk û tesfiye kirine lê mixabin heta îro malbatê we çapka didin. Ji ber feydekî, ji ber yanî ticareta xwîna zarokê xwe dikin mixabin yanî li xwîna zarokê xwe nebûne xwedî. Bi sedê xortê me hatine tesfiye kirin ser destê pkk kurdê me ê Kurdistana Sûrî. Ji bilê bêje dev jê berde keko Kurd Kurdistana Tirkî heger ne bi hezaran bê bi sedan hatine tesfiyekirin tenê nayê qebûlkirin tê nêrîna xwe bidê. Talîmatin tiştin tên divê tu pêk bînî çê nabê tu mejiyê xwe bi kar bînî. Tenê te mejiyê xwe kar anî te got ev ji bo çi ye qebûl nakin tu mînê di nav wa de. Heta mamosta yani heta Abdullah Ocalan jî yani bi xwe di hevdîtineke xwe de di lêdwaneke xwe de danpêdan pê kiriye ku 16,000 kes di nava PKK de hatine terorkirin. Belê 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 Ocalan bi xwe ev gotiye lê bêje ez bêjim yanî li gor li gor wa yanî li gor we yanî Îtîrafatên we edin te zêdeyî deh hezaran e. Belê. Û belkî zêdeyî 15 û 16 hezaran e. Yanî bi gelek qiyadatê we û kewadirê we û yê jîr û yê zane yê ku ev rewşa ha qebûl nedikin yanî kesin kesin nav PKK'ê de hebûn qehreman, kesin hebûn xwedî xwedî helwest, kesin hebûn hatibûn amade bûn hatine da da karekî bikin, xebatkî bikin, gelek ji wan bi sala mane di heps û zîndana de dema bibînin miroveke û qiyadek. Dewra wê nîne, miroveke hukm dike û diktatoriyeteke nayê qebûlkirin û tesfiyet kirin. Mamoste eger em vegerin beriya bi dehê salan ji 85an de yanî yekem terora siyasî di dermafê Ebdîn Ehsan de bû piştî wê em bêjin Ebdulhemîd Zîbarî her wiha Cuma Ebdulxenî bi dehan keseyatî serkirde kesên ji PKK û ji xeynî PKK hatin terorkirin û tesfiyekirin. Pirs di vir de ew e li gorî çi rêkeftinekê PKK navbera rejîm û PKK de PKK dest bi proseya terorkirina siyasî kir. Keko noto di doyê ez hatime girtin fir'ê emnê dewlê. Belê. Di tehqîqê de pirsek ji pirsê we ino tu çawa şerê PKK dikî? Te di musteşfa Dêrikê de dema Cuma Xelîl termî wî li musteşfê te pêş wê alemê ve te gotiye ino pkk nikarê mirovekî bikujê ne bi muwafeqa îstixbaratê Sûrî be û taybet emnê dewlê. Te gotiye an no? Min got rast e min gotiye. Min got rast e min gotiye û heqîqet min gotiye. Ne mumkin e herekek ji dervî Sûrî werê hevalatiyê te bikujê û wa tesfiye bikê ne muwafeqa we bê. Belê. Yanî emin didît ku ey mirovek vê leystokaha keşf dikê, hamberê wê disekinê, ew bi xwe pêre bû ku ew şexs werê tesfiyekirin da ev ev pîlanaha berdewam bibê. Yanî dema me digot wî demî de keko sih milyon kurd li Tirkiyê hene. Ji bo çi hûn tên xortê me ji camîata, keçê me ji camîata dibin ser çi? Ê ev xeter e li ser ser herekê. Ê em in dibînê pîlana wê astengî kelem pêşê disekinin. Ji bilî wê xortek tapkê kuştin 86ê bû cem part hevalê terefekî siyasî bû. Heme Selîm ji Kasanê bû, mirovekî camiî bû, lîsans felsefê pê re bû. Çav ber binçav kirine heta îro ti kes nizanê. Belê. Yanî kanî lê tev zanin ku destê wa tê de bo tesfiye kirine. Belê. Baş e. Gelek kesin hene. Belê. Belê mamoste. Dawîn pirsyar yanî ji sala 2011 an dîsa li gorî rêkeftinekê navbera her du aliyan PKK dîsa hatin Rojavayê Kurdistanê û bajarên Kurdî ji rejîmê radestî wan hate kirin. Heta kengî û bêguman ji wê demê ve dîsa jî bi dehan serkirde serkirdeyên em bêjin ji aliyên dî ji enekesê ji kesên ne hevnerîn bi PKK re hatin terorkirin, malbatên welatparêz hatin terorkirin, komkujî encam dan. Yanî ev siyaset heta kengî wê berdewam be, heta kengî xelkê Rojavayê Kurdistanê wê baca siyaseta PKK'ê bidin? Niha yanî piştî 2011ê jî dev dest va karûbara kirin weke Behzad Dorsin, weke Nesredîn Bire, weke Meşal Temo, weke ji bilî va kesên dî hene Fuad ew yê dî dî binçav kirîn. Alem tev dibêje ti kes nîne ji xeyrî îro destê PKK tê de. PKK min mixabin tirsek êxistiye dilê miletê me de, zikê miletê me de, heta ev tirsa êxistiye zikê partiyên kurdî de. Yanî partiyên kurdî ya ku ji wa tê xwestin cer'et û bi cesaret di hamberê va pîlana de bisekinê û miletê xwe biparêzê da ew ê dî hesabekî bikin ê tirs ketiye di mejiyê wa de, ketiye dilê wa de. PKK heta dibînê ev tirsa ha nav milet de heye û heta PKK ev e yê ev bê. Herekatên vî şêwayî ha bi vî rengê ha ne mumkin e vegerin. Ne mumkin e li xwe vegerin, nêrînê xwe biguherin, ne mumkin e. Yê berdewam bikin di wê eqliya ku ser hatîne avakirin, yê bi wê eqliyê berdewam bikin û çi mirovî hevalê xwe tesfiye dikin çend kes in di Qamişlo de hevalê wa bûn ew Cemîl, Cemîl hevalkî wa bû yîdî tombêlin wa teqin wala gelek dibêjin distê wa tê de yanî Belê. Yanî ev herekê holê bi vê eqliya ha qebûl nakin nêrînê cuda cuda hebin. Dest xweş mamoste Behzad Diyab peyama te gihişt. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.